Berî em dest bi prosesê bikin hemî stafê dezgehê Rwange wekû ya diyar dê hêne pişkinîkirin bi rêka girtina pila germatiya wan digel tafilkirina cilûbergê wan e. Piştî pişkinîn bo stafê hatiye kirin, staf nûke daxilî kogehê bû. Di vê kogehê de rê dest bi çêkirina salkên xwarinê kir. Ku ev salkên xwarinê pêk tên ji 10 kîloyên birincî, 5 kîloyên şekirê, herwesa nok û fasolî û nîsk li gel tovê çayê, gel xê, sê bitlê zeytê, sê mecûnê tamatê û herwesa bitlekê dîtolî jî. Salkên me yên xwarinê hazir in ku jimara wan bîte 2205 salek û her wekî hîn bînin ku ê têne dabekirin ser sê trombêlên barhelgir yê mezin. Piştî demekê kêm em dê berev kempa Gewêlan veçîn bo dabeşkirina van salka li ser xêzanên kempê. Ev ramê li kempa Gewîlan ev kempeş 2500 mala pêk têtin û 1910 xêzan lê dijîn. Dezgehê Rwange ev rû ferzanî bihêtin babetên xorakê, kerestên xorakê li ser penaberên Sûrî daniştiyê di vê kempê belave biketin. Her xêzanek ku ji kesek ta şeş kesa pêk têt dê yek sebete wergirîtin û ew xêzanek ji heft kesa û zêdetir dê du sebeta werbigirîtin. Pêşbîniyê me ew in ku ev kerestên henê dê têra her xêzanekê ken ji 15 ta 20 rojeka. Wisa dabeşkirina sabatên xwarinê ev ket gelek gelek sanayî li kempê pirê ve çîtin. Bo me li sêt navayê hatîn hemî xêzana navê xudanê xêzanê gel jimara kesê her xêzanekê tê de hey. Her wisa ji ber rêmayê saxlemiyê em rast bîn xwedana dergehê her malekê ku da xefsa çênebin hemî li cihekî kom nebin. Êk êke em beyne ber derokî wî em deyne. Em ê berev di mahî ka rojê ve çîn. Stafê dezgehê Rwange Evro şiya kempa Gewêlan ku pêk hatiye ji pêtir ji 1910 xêzana li ser 2500 malat belavekirîna mifadar ketin. Ji vî projeyê ke belavekirina ahên xwarinê bû û peydakirina wan a pemahengî digel kompanya El Heyat Pepsi.